Birêz Ömer, çima pop Kurd? Xwe ji westandibû. Erê merheba serîda êvara we êvara hemî temaşevanan baş be. Spasiya cenabê te dikim Tuncay û Duruşaberê dikim ji bo vê dawetê. Niha me derdê kovarên metbû çapkirî me guhdar kirî jî em werin ser kovarên dijîtal malûm pop Kurd jî kovarekî dijîtal e. Niha çîroka me wiha çîrokay bêje pêşî çîrok. Belê pêşî pêşî behsa çîrok bikim çîrok muhîm e. Ev jî hejmara ewil li niha li ser ekranê jî bawerim hema roja Nevrozê bû 21 Adara 2018 bû yanî beriya du sal û nîvan bû. Ez Mustafa Doğan û Rıdvan Xelîl em li kafeyekî rûniştî bûn me sohbet û muhabbet dikir. Beriya wî jî çandname hebû yanî kovara çandname wek wek kovareke dijîtal ya yekane hatibû çapkirin wê demê di Nevrozê de hatibû çapkirin. Li ser çandname em axivîn dûra ya me qerar da me got çima kovarekî dijîtal li ser kultura populer li ser populer kulturê bi Kurdî ku were weşana xwe bike çima tuneyê me li ser vê meselê em axivîn ya me got tamam kêmasî wa heye di warê populer kulturê de hin kovar henin zêdetir xwe çapkirîn matbû li ser teoriyen ya jî li ser meseleyên spesifîk in lê belê li ser kultura populer li ser çanda populer ya Kurdî tu tişt tune bû beriya me. Me xwest ku em biryarekî wiha me da me got em kovarekî damezrînin. Dûra bi qasî du mehan bi qasî du sê mehan amadehiyê me berdewam kir li ser nav pêşê em gelek me guftugo kir em bêjin gelek me minaqeşe çêkir. Bi qasî 50 navî me da ber xwe. Dûra me wan yeko yeko xêz kir û me li ser pop Kurdê hem populer hem jî Kurd bi hev ra wisa ew kir. Ji aliyê xwîneran va jî ji aliyê em bêjin kesên ku eleqe nîşanê pop Kurdê din jî bi rastî gelek hate ecibandin. Piştê vê yekê jî em dikarin bêjin ku yanî piştê çandnameyê kovara me bû duyem kovareke dijîtal ku hê jî ev du sal û nîv ku li ser platformên dijîtal jiyana xwe berdewam dike. Tuncê ez vê bêjim yanî pop Kurd bêyî mesref hat damezrandin. Bi rastî lewra Ridvan Xelîl hevalekî gelekî hêjayê ku di kovargeriya Kurdî de jî ked û emeka wî gelekî zêde yê. Mala Camêra va li ser WordPressê dîrek kovarê damezrand û me jî baweyeke online amadeyiyên xwe kir û kovara ewil jî 2018 da di gulana 2018 da hate çapkirin. Heta niha me heşt hejmar weşandiye. Hejmara herî dawî jî di îlona 2020 da bû beriya sê çar meh ewila ewil bû. Niha yek em periyodik nînin. Kovareke periyodik nînin. Yanî em bêjin mehane nînin, sê meha carekê em dernakevin ya jî salê carekê em dernakevin. Xwe me di hejmara ewil da jî me gotibû. Kengê xwe hazir hîs bike wê demê wê derkeve. Heta me mîzah jî kiribû, me gotibû wek qiyametê kengê wê rabe ne diyar e, ne belû ye. Ji loma jî kengê em xwe amade hîs bikin wê demê em derdikevin û her wiha ji ber ku di qada dijîtal de jî bi rastî yek ji aliyê aboriyê ve tu em bêjin astengî wî tune yanî astengiya çapkirinê nîne lewra çapkirin heqeten mesrefekî mezin dixwaze ya duyem patronaj tune yanî kes nikare tiştekî li ser me ferz bike em sê kes in ez Mustafa Doğan û Ridvan Xelîl e helbet hevalên din jî ku ked û emek didin nivîsên xwe dişênin ya jî ser navê Pop Kurdê röportaj û hevpeyvîn çêdikin ew jî henin di pirsên din de jî xwe em ê li ser hûrguliyên Pop Kurdê jî rawestin. Malê ava. Yani tiştê me ji te fam kir dibe canê me kingê xwaze em hejmara xwe wêga çap dikin. Aynî wisa yani kes kes nikare ser me tiştekî wiha ferz bike yani. Ji bo ku em mehçûb jî nevin bi rastî em neketin bin barekî wisa. Yani em bi awayeke dildarî vê karê dikin. Hevalên din hemû jî wisa dikin bêguman. Lê ji ber ku qadeke platform me got em li gorî rihê dijîtal tev bigerin û em jî li gorî platformeke dijîtal tev digerin û kengê canê me bixwaze tunce em wê demê kovara xwe hazir dikin û digihînin ber destê xwîneran.